Jesus aquela De em çepkeke germ ji Xwedan Îsa re diyar bikin. Dostno, bihêlin ku ez tiştekî gelekî girîng ji we re bêjim. Em aniha di demeke ku em ê dest bi demeke dû bikin ji jiyana xwe. Dema ku em dua dikin ji Xwedan re, hinek name hene di pirtûka pîroz de gereke em qenc fêm bikin. Û ku me fêm nekirin, em nikarin tiştekî bistînin ji Xwedan. Bi me re vekin Zebûra sedî û em ê ayeta diduwa bi hev re bixwînin. Û ew ayeteke gelekî newaze ye. Em ji kevin de wêna nas dikin û îro wê gelekî alîkariya me bike. Di pirtûka Zebûran de. Bi kêf ji wî re quletiyê bikin, bi murxên kêfxweşiyê werin huzûra wî. Ji min dipirsin wê çi çêbibe ku min bi kêfxweşiyê perestin ji Xwedê re nekir. Helbet Xweda ne bi şabûna ya rastî dibêje. Ew şabûna ku Îsa di Yuhena de çêrî wê nabû, şabûna ku dikevê her carekê de dikevê dilê me de. Her careke ku gotina Xweda dikeve bedena te de û tu dest pê dikê ku tu dibîsê û tu bi kêf dikê û tu bi hêzeke mezin tu radibê tu ji xwe re dibêjê ez ê rabim bi navê Xudan Îsa û ew ê tiştekî pîroz ji te re di guhertinê de çêbikê di jiyana te de. Di pirtûka ji nû ve lêkirin di beşa 28an de ruhê Xudan jiyana Mûsa bi kar tînê ji bo ku vê gotine binivîsê. Û dê hemûya van naletan bi ser te ve werin û heta ku tu helak bibî, dê bera te bidin û bigihêjin te, ji ber ku tu bona ku bi zagona û emrên wî ên ku ji te re emir kirine bigire, te gotina Xwedayê xwe Xudan guhdarî nekir. Û dê evê li ser te û ebediyên li ser nîjada te bibin nîşanek û newaze. Madem ku te ji ber zêdeyiya her tiştî ji Xweda Xwedayê xwe re perestin nekir û kêfxweşiyê bi şabûna dil quletiyê nekir, Çiqasî tiştekî qenc ke dostno, ez yê Xudan im. Ez yê keriyê Xudan Îsa me. Lê ez di jiyaneke ne wek hevî de jiyan dikim. Gereke em vegerin tiştê ku Zebûr dibêjê, an ez vêna bikim wesyetek ji jiyana xwe re, gereke ez bi kêfxweşiyê perestinê ji Xwedê re bikim. Ku ez perestina ji Xweda re bikim ne weke ku pût ji pûtan re. Nehêlin ku tiştekî tiştekî sûretek bê. Ku hûn perestinê ji Xweda re bikin, ew e ku hûn guhdarî gotina wî bikin û fêr bibin ku Temametî çawa tu dikarî şefa bibî û çawa tu dikarî aştiyê di jiyana xwe de bibînî û jiyaneke pîroz tu derbas bikî û tu bi tu fêkiyan bidî. Lê ew ne temam e ku tenê tu va tişta bixwazî. Ya Xwedan ez dixwazim ku kêfxweşiyê bi dewlemendiyê bibînim. Mirovin hene vê tiştî îxtîbar dikin. Gerek e demeke ji kêfxweşiya rastî bê tiştê ku tu pê dihesê dema ku Xwedan li te digerê û gotina xwe diyarî te dike. Di roja ku min Xweda Îsa qebûl kir, ez qenc tê bîra min tiştê ku ez pê hesiyam di wê rojê de. Gelekî ez giriyam. Ez giriyam gelekî. Ez negiriyam ji ber ku ez westiya bûm. Hêsirê min hatin û min min zoha kirin û min dest bi gotinê kir goya Xwedan ez naxwazim herim dojehê, ez dixwazim herim azmana, ez yê te me. Û wexta ku mûlo kir, ruhê min bi kêfxweşiyekê ve vejiya û dema ku Iblîs hat paşê gelek tişt ji min re gotin û got ku tu ne qencî, tu ne hêjayî, tu ne bi kê re hatî, jiyana te bêqîmet bû. Dema ku wilo min got, tu Qet şaşî min bangî Îsa kir û min jiyana xwe da Îsa. Ez ji Îsa ve zewicî me û ez ê di azmana de jiyan bikim. Ji ber vê yekê di her carekê de ku ez ji Îsa re dua dikim, ez ne dua dikim ji bo ku ez zanîbim heke wê pîroziyê bidê min. Ez dua dikim ji bo ku werê jiyana min ji ber ku ez ê wî me û tiştek nikarê min ji hezkirina Îsa Mesîh dûr bike û qet tiştek tune ye wek Îblîs An wek vê an wek vê ku wê jiyana min bişkînê. Di pirtûka ji nû ve lêkirin ayeta 47an, Madem ku te ji ber zêdeyiya her tiştî ji Xwedayê xwe Xudan re bi kêfxweşiyê û bi şabûna dil quletiyê nekir, tiştê ku Xweda didê me hemû kêfxweşiya tijebûyê ye. Xweda pîroziyên xwe bi ser me de rijandin. Me zêdebûn jê nestand ji ber ku me sozê wî girê nedan. Du tişt hene ku kitêba pîroz ser wa diaxifê, du bira yek ji wa bêaqil bû hat got ku. Par behra min bide min ji mîras û bavê wî hîn sax bû lê her tiştê wî dayê de û tiştê go kir ew ê dûr ket çû welatekî din û hemû tiştê xwe wenda kir û hem tiştê go dixwest go bikê kir heta go gihişt go xwest zikê xwe tije bikê ê go ji barazan re tê diyarkirin. Gerek bû go ew karekî bibînê Lê ewîna şivantiya berazan kir. Tiştê ku astengî bi ser wî de hatin di wî wextî de wek ku astengî ku bi ser me de tên ana. Gelek hene rewşna xerab ser wa de tên. Ew ewidîne ku dewlemend bin lê ew nema dewlemend in. Hinek hene hîn li jor in lê gereke ew haş xwe hebin û gelekî pir pere serf mekin ji ber ku pir û cara tişt tên guhertin. Û ev mir û kurê windayê biryar da ku li bavê xwe vegerê. Û dema ku hat bavê wî şabûnek jê re rakir û bavê wî hat dît ku şabûnek heye û pirs kir çi çima ev tişt çêdibe? Jê re gotin ku birayê te yê windabûyî vegeriya û bavê te şabûnek çêkir û ew pir qeherî û got ku ez qebûl nakim te ev tişt kir, ev kurê te yê ku hemû perê te winda kir û te qet şabûnek ji min re çênekir. Bav jê re got, Kurê min ma hemû tiştê ê min e ê te ye, te tiştek nexwest ji ber ku te nexwest. Gereke hayê me ji vî tiştî hebe ku em bi hêsaniyê me ola xwe neguhert, me serwerê xwe guhert. Em ji padîşahiya tariyê em hatin veguhazandin padîşahiya Xwedê û di vê padîşahiyê de gereke em xizmeta Xweda bi kêfxweşî bikin. Çawa? Ku em bazdin ku em şefa bibin û em xwe bi wî ve bigirin û em yên hewîrdora xwe pîroz bikin û her tim bi kêfxweşiyê. Ya Xwedan, ez ji te re dua dikim û ez te dihisim, lê ez ne kêfxweş im, te jiyana min pîroz nekiriye. Bi vî rengê hanê gereke tişt di navbera me de wilo tune bin navbera me û Xwedê de. Bibîsin qenc vê ayetê. Ji neyarên te yên ku Xudan ji te re bişîne, tu yê di birçîbûnê de û di tîbûnê de û di tazîbûnê de û di her celebeyê tunebûnê de quletiyê bike û heta ku te helak bike, dê nîrê hêsin li ser hestûyê te bixe. Ya Xudan! Ew bi gelê xwe yê hilbijartî re diaxifî. Ewî ev gel azad kir ji bindestiyê û 40 salî ew ajot û we vegerand da ku têkevin erdê Ken'anê û gereke ev mirov bi kêfxweşî perestin ji wî re kiribane. Lê dîtin ku mirovin hene eynî bi vê rewşa hanê her tim rastiya dostên xwe dikin. Her tiştê xerab bi wan dikin û dibên qey go ew tenê ê qenc in. Ya Xudan ez vî tiştî qebûl nakim. Ji van tiştê ê go ê bedenê ne jê xelas bibin, li Xweda bigerin bi rûh û bi heqiyê. Dema go tu pîroziyekê di kitêba Xweda de bibînê, gerek tu çi bikî? Xwe bi wê bereketê, bi wê pîroziyê bigire. Go tiştek çêbû go hûn bi hemberî mirovekî sekinîn go Astengiyek di jiyana wî de heye ya Xudan ez rica dikim tu min bi kar bîne da ku ez jiyana vî mirovî pîroz bikim. Û mirovin hebin ku tu jê re dua dikê da ku ji astengiyekê xelas bibê ya Xudan zê pîroziyan te bi kar bînim. Dest bi vî tiştî bike û tê bibînê ku çawa dest pê dikê tişt di jiyana te de çêdibin. Lê aniha dema ku tu li şefaqê bisekinê, Tê wê çaxî tê bikevê nav destê go te binalînê û çiqas mirov hene ê go îro dikevin nav destê yê şêrxwaz de, nav yên destê ê go wa têşînin û yê go wa dişkînin. Em bi hewce ne go em li aqilê xwe vegerin û em bi kêfxweşiyê perestinê ji Xweda re bikin. Şabûna go ji hindurê te derdikevê dema go tu gotina Xwedê fêm dikê, go bi vî rengî te rewşa xwe derbas kir, tê jiyana xwe pîroz bikê. Bêyî kêfxweşiya Xweda, Helbet tê jiyana xwe winda bikê. Zebûra 119 Hey xweşewîst, Xudan bi me re diaxifê. Qet ne wê bê fêde bê ku tu bigerê û tu pirs bikê, ew ê ku li hewêrdora te nê ku ji te re dua dikin û tu wa tîham bikê bi astengiyê xwe, em in yê ku em berpirsyariyê radikin. Her tiştê ku bi me dibe em berpirsyariyê radikin, em ê pîroziyê em ê biguhezin. Dema ku tu gotina Xwedê tîbar bikê wê her tişt bê guhertin. Ger zagona te çavkaniya kêfa min nebûya, ez ê jî êşên ku dikişînim tu nebûbama. Dema ku tu bi Xwedan kêfxweş dibê, hemê te yê winda bibê. Tu pê dihesê ku xem heye, ew ji ber ku. Kêfa Xwedan tu dûr ji xwe dikê û tu bi daxtê dihisê dûr ke. Bi kêfxweşiya Xweda bigire. Go zagona te ne kêfxweşiya min be ez ê tu nebûba me. Go tu bi êşekê dihisê ew ji ber ku kêfxweşî li ba te tune ye. Çawa tu dikarê vê kêfê bigirê di dilê xwe de ku jiyan bi hişkî ser te de derbas bê? Na, çawa tê di vê jiyana zehmet de derbas bikê bêyî ku bi Xweda kêfxweş bê? Îşeya qenc tiştekî qenc got ser vê ya. Bi min re veguhezin û bibîsin vê ayetê qenc bibîsin. Ji ber vê ya hûn ê bi kêfxweşiyê ji bîrên xelasiyê avê bikişînin. Ev av îşareta ragihandina ye ku em vê kêfxweşiyê nestînin ku te tiştê Xwedan daye te pê kêfxweş nebûyî ev aştî, ev xweşiya han a ku Îsa didê hîn te ji vê avê venexwariye ji ava xelasiyê. Pir kanî hene yê ku gereke Xwedê li pêşiya te vekê. Ew ragihandinê ku tê bistînê. Ew ragihandinê ku wê te paqij bikê, wê dariya li pêşiya te vekê û hêzê bidê te. Tê bi temametî wek wan mirovên ku di dinyayê de bin. Me ji we re li zirnê xistin û we nereqisîn. Îsa ev wê mînak da. Ev tiştekî ferqiyê nake ji me re ku em bi xemgîniyê hesiyan an bi kêfê. Tiştê ku dizanin kêfxweşiyeke me ye ku qet winda nabe, temam nabe heye. Tiştek tune ye ku me ji hezkirina Xwedan winda bike. Gerek e ez netirsim, ez di bin hêza Xwedan de me. Ew şivantiya min dike. Ez ê bi ser kevim, ji derî wê pêşiya min vebin bi hêza Xudan. Wî Xudan rêka azadiyê bidê min. Ji ber vê yekê bi kêfxweşiyê wê her tişt wê bi avkaniya ku heye wê ji min re hebe. Di van kaniyan de têrbûnek heye, lê heke me bi kêfxweşî Xweda nestand, em pîroziyên wî nastînin. Em bimînin di pirtûka Îşeya de beşa 55. Ji ber ku hûn ê bi kêfxweşiyê ve derkevin û bi selametê ve werin birin, dê çiya û gir li ber we dest bi stranê bikin û dê hemû darên beyar dest bi lêxistina çebikan bixin. Rûmet ji Xwedan re. Ew ji yên Îsraîlî re diaxifî û ew ê çawa azad bibin ji bindestiya xwe û ev ji bo min û te ye îro. Dema ku Xwedan jiyana me guhert û xwe ji me re ragihand û me wî qebûl kir, em ji padîşahiya tariyê xelas bûn û em veguhizîn padîşahiya Xwedan. Çawa? Çawa me padîşahiya tariyê berda? Bibîse Xwedan çawa dixwaze ku em derkevin, çawa dixwaze ku em bimeşin. Ji ber ku hûn bi kêfxweşiyê derketin. Çiqasî ez di bindestiya xwe de êşiyam. Ya Xwedan bere navê te pîroz bê. Spas ji te re ez îro afirmendekî nû me. Îro gelek dostê min hene. Gelek hene ya Xwedan ku tu şivanê min î qenc î. Tiştek kêmî min tune ye. Tê min bibe cihê ku gerek e ez herim û ez ê bêm pîrozkirin bi zêdebûn û bi aştiyekê ve em ê bên. Derkeve bi aştî û tê her tim aştiyê bibînê û lê got te kêfxweşiyê nestand tê aştiyê nebînê. Çiya û gir wê li ber we dest bi stranê bixin û hemû darên beyarê çapka bixin û dê xweza bi kêfxweşiyê ragihînê. Gelê Xwedan tim bi kêf in. Dema ku her tim dibînin em pîroziyên xwe dibînin. Ez ê îro dua bikim ya Xwedan ez te spas dikim ji bo van ragihandina û ji bo gotina te yî zindî bi navê Xwedan Îsa amîn. Bi çi awayî qenc em karîn dewlemendiyê bistînin? Em pir cara em dibêjin ku qey duayê her tişt bersîva her tiştî ye. Na, dua dua ew wek ku em weslekê diweqihînin. Gerek e em guh bidin gotina Xwedê. Çi yanî ku tu guh bidî? Wek ku em bêjin dewlemendî di Melaxî de beşa sisiya û ayeta niha û diha. Ma mirov dikare Xwedê bişelîne? Lê belê hûn min dişelînin û hûn ma me di çi de teşelandin? Dibêjin di dehekan û pêşkêşan de hûn zehf binalet bûn, ji ber ku hûn hemûyan ve netewê hûn min dişelînin. Hemûya dehekên bînin mala embarê ku bila li mala min xwarin hebe û niha min bi vêya bicerbînin. Xudanê artêşan dibêje, Ma gelo ez ê şivakeyên ezmanan ji we re venekim û qasî ku têra we. Dike zêdetir ez ê bi erketê bi ser we ve neşînim. Dua tune di dinyayê de dildarno go bihêlin Xweda dewlemendiyê bişînê ji mirovan re go hîn xelas nebûne go dehek û pêşkêşan xwe bidin bi kêfxweşî wek zarokên Xwedê ji wan mirovên go ne parçekin ji perestina Xwedê re ew fêm dikin go em in ê go em pera didin ji bo xizmetê û hinek hene dibêjin qey bi rastî ew wilo ye û naxwazin go tiştekê bixesirin. Dema ku em zarokên Xwedê em dehekên xwe tênin mala Xwedan, gerek e, ne gerek e ku em heta jî ku em dua bikin ji bo ku Xwedê dewlemendiyê ji me re bişînê. Tiştê ku em bi hewce ne, ew tenê ku em dewlemendiya xwe ragihînin. Gerek e em Îblîs emir bikin ku destê xwe ser dewlemendiya me rake û bi vî rengî em ê pîroz bin. Ew eynî vî tiştî li ser şifabûna me tê seranîn. Mirovin hene, Kitêba Pîroz dibêje em bi birînên wî berê, em bi birînên wî şefa bûne. Ji ber vê yekê em di di pardariyekê de ne bi Xwedan re ne. Tiştek tenê heye, ya Xwedan, ez ê hêza te bi kar bînim. Hey Îblîs, tiştê ku ê te ye bistîne û dûr here. Û di wê demê de hêza Xwedayê di karê me de, di jiyana me de bi hêz bike û di mucizetên mezin di jiyana we de bike û em ê bi hebûna Xwedan kêfxweş bibin. Gelo rast e heger ku em pelê Încîlê biqulbînin û em ji xwe re ayetekê hilbijîrin? Heke em bi hewce bin kesek rêberê me bê, vî tiştî bikin. Ne gerek e ku em pelê Kitêba Pîroz biqulbînin û em ne wekhevî bikin. Mirovin hene vî tiştî dikin û çavê xwe dînin wek ku texmîn dikin, tiştê ku Xwedê dibêjê ez ê ez ê wê bikim. Û Yehowaza çû û ew çû xwe şenq kir. Na na ez nikarim wilo bikim. Kitêba Pîroz Ne ji bo heza. Di wextna de hene em nikarin her tiştî temîn bikin, dibêje ku ev tişt qet çênabe. Em carna kitêbê vedikin û ayetek ji dilê me re diaxife û gereke wê demê em îtaet bikin. Min ji we re got careke çawa ez çûm mala me dika xwe dema ez çûçik bûm û dema ku ez giham min kitêbeke pîroz dît û min vekir tengasîke min hebû û tengasîke mezin bû. Û dema ku min kitêba pîroz vekir, di pirtûka Îşeya de, Metirse ji ber ku ez bi te re me, li xwe nefitle ji ber ku ez Xwedayê te me. Min min hêz dayê te û min bi destê xwe te pîroz kiriye. Ez giriyam, Xudan bi min re axifî di vê parçî de. Ji ber vê yekê ev gelekî rehetî bû ji min re. Tiştê gelekî xweş ger tu bihêlî Xwedan bi te re biaxifê. Heger te kitêba pîroz bi rengekî newekhevî vekir an bi rengekî dî, pir cara em vedikin û em tişkî nabînin. Dem carna em vedikin peleke spî derdikevê û qet me re nayê girêdan. Lê dest bi berdewamiyek xwendina kitêba pîroz bike. Heke tu pê hesiya ku Xweda bi te re diaxifê, bibîse, dua bike û ji Xweda bixwaze ku tu pîroz bê. Hey Xwedayê xweşewîst! Em anha di hebûna te de disekinin. Em tên bi navê Xwedan Îsa. Ne tenê em pîroziyê dixwazin, lê ya Xwedan ji bo em gelê te pîroz bikin. Em îro fêr bûn ku îro çi qasî cara geleke em bi xweş kêfxweşiyê te perestinê bikin. Çi qas mirov hene bi vî tiştî nakin û bi vî rengê em xapî ji dijmin re vedikin. Îblîs dixwaze ku werê û jiyana gelek mirovan bişkînê. Ez ji bo wan mirovaya Xudan dua dikim, ew kesên ku bi êşeka pê dihesin ji serê xwe ya Xudan ew pê dihesin ku qey serê wa şikestî ye ya Xudan destê xwe dêne ser serê wa. Vê êşê pê ya ku pê dihesin şefa bike. Va êşekê wa şefa bike û ji hemû kêmasiyên wan, ji hemû êrîşên yê şerxwaz ya Xudan em dua dikin bi hêza Xudan û em ya Xudan pîroziya navê te bi kar tînin û em bawer dikin ku ev mucîze çi çêbibe bi navê Xudan Îsa. Ez ya Xudan baweriya xwe bi baweriya we ve girê didim û ez ya Xudan dua dikim û ez dibê ya Îblîs ez hêza te anha dişkînim û emir didim te tu derkeve bi navê Xudan Îsa.